Ji bo raya giştî. Di dehê Hezîranê de nûnerê Rêveberiya Xweser li Hewlêrê Cîhad Hesen û du endamên têkiliyên Partiya PYD'ê Mistefa Xelîl û Mistefa Ezîz li Balafirgeha Hewlêrê dema ku mêvan pêşwazî dikirin ji aliyê asayîşa balafirgehê ve hatin binçavkirin û radestî asayîşa giştî bûn. Ji wê rojê û heya îro ev bûye hefteyeke tu agahî ji wan nehatiye û tu pêwendî bi wan re çênebûye. Gihîştiye asteke wisa ku em ji jiyana wan bigoman in. Di pêvajoyeke wisa metirsîdar û girîng de ku gelê me jiyan dike, kiryarên bi vî rengî tê wateya astengkirina xebatên dîplomatîk û siyasî. Her wiha dikevin çarçoveya hewldanên qelskirina destkeftiyên şoreşa Rojavayê Kurdistanê. Ev kiryar bi tu awayî nakevin xizmeta yekrêziya kurdî û helwesta netewî. Berovajî wê dikevin xizmeta pîlangeriya neyarên kurdan, bi taybet dewleta tirk a ku bi hemû rêbazên xwe dixwaze dagirkeriya xwe li ser erdnîgariya Kurdistanê fireh bike. Li ser vê bingehê em vê sûcê ku derheqê kesayetên me yên siyasî şermezar dikin û ji partiya PDK'ê dixwazin ku demlidest nûnerên me serbest berdin. Her wiha banga me ji Hikûmeta Herêma Kurdistanê, Parlamentoya Herêmê, hemû partiyên siyasî yên Başûrê Kurdistanê ew e ku li hemberî vê bûyerê bêdeng nemînin.